آژانسا سانایا bi ser rejima Esed ve ragihand ku Wezîrê Derveyê rejima Esed Welîd el Muallim îro di hevdîtinekî de li gel Wezîrê Derveyê Welatê Çînê Wang Yi li Bekînê ragihand ku rejima Esed amade ye beşdar bibe di guftugûyên li gel opozisyona Sûrî ya ku biryare di dawiya meha çile de bê li darxistin li Cunêfê. û ji aliyê xwe ve hevrêzkarê giştî desteya peywendiyan yê bi ser opozisyona Sûrî ve Riyad Hicab dibêje ew tevlî danûstandinan nabin eger encamên danûstandinan li ber çavê wan nediyar bin yan jê wekû destpêk operasyonên esmanî yên Rûsî û yên rejima Esed li ser bingehên çekdarên opozisyona lîberal li Sûriyê tên rawestandin. El Hicab her wiha serbar kir ku biryarên Encûmena Navdewletî di derbarê çarenivîsa Esed de ne ron û eşkere ne û tekez dike ku opozisyona Sûrî dest bi danûstandinan nake eger mercê wan yê sereke ew jî çûna Esed li ser desthelata Sûriyê neyê pejirandin. Têzanîn ku welatê Çînê ji berî çend rojan vexwendinek ji bo nûnerên rejima Esed û opozisyona Sûrî şandibû û destpêşxeriyek ji bo çareserkirina krîza Sûriyê û serkeftina biryarên Encûmena Navdewletî di derbarê çareserkirina krîza Sûriyê û hikûmeta veguhêz kiribû. Her li ser destpêşxeriya welatê Çînê, Rûsya jî di daxuyaniyekî de dibêje ku welatê Çînê wê roleka wê ya giring hebe di ektîvkirina danûstandinên Sûrî bi serbereştiya netewêniye girtî di derbarê krîza Sûrî de. Zêd Hesen, Ark.